Dayikên hêja û delal kesên di van keliyan de li me temaşe dike, silavên hezkirinê û taybet ji bona we em dişînin. Bi hêvîna hûn demekî xweş û geş jî li gel me biqedînin. Dubare em bore ne bi xelekekî nû ji bernama Jiyana Dayikê. Di vê xeleka mahanê de em wekî klîpa Dirêwsî FM tê de bûne mêvanê gundê Tilkember. Em li gel dayikekê rûniştîne em wê nas bikin. Ji kû derê ye, jiyana xwe bi çi awayî derbas kiriye, bêguman jî em navê wê jî nas bikin. Dema te xweş be. Hello Sara, ser çava yadê? Tu çawa yî? Sax be, hûn çawa in, hûn rehet in? Em baş in, gelkî spas ka destpêkê em te nas bikin. Bi Xwedê navê min Cemîle Se'dûn El Ehmed. Ser çava. Sax bi Rebbî. Em Tilkember in. Em Tilkember çêbûne heya niha. Belê. Eh, dê û bavê min çûn rehmetê û şeş birê min bûn. Rehma Xwedê li wan be. Miriyê te bijî û û em du keçik bûn. Eh, xwe min çû ser nesîbê xwe û ê min jî cem biranê xwe mam. Min wan xwedî kir, min wan mezin kir, hemdillah û giş baş in. Eh, û gund giş xwediyê min in û giş merivê min û giş biranê min û zariya apê min in. Erê welleh. Xwedê ew ji gişa hez dikin û ew jî ji me hez dikin. Eh, eh, û elhemdillah biranê min giş baş in. Min te ber wan dî welleh. Xwarinekî te dîye ku tirk min çê dikir wan re şamborek, milûxiyê birinc tiştê wê hinek ji va hez dikir hinek ji va hez dikir. Erê bi Xwedê. Li gorî kêfa wan jî ji wan tiştê wan çê dikir. Erê welleh. Ez gelekî ji biranê xwe hez dikim. Xwedê gişa biwefeqîn înşellah û ê nezewicî Xwedê wan bizewicîne û biranê min hema cem min dibêm qey ro derketî ew ji wir derketine. Belê. Erê elhamdulillah. Xwedê we ji hev re bihêle înşellah tim û daîm ev hezkirin di nav we jî de hebe. Sax bi Rebbî. Niha ji min behsa jiyana xwe bik. Meselen destpêka tu li vî gundî mezin bû. Tu li ser çi mezin bûye? Tu hevalê xwe dema berê we çi dikir? Te got jî yê malbatê te giştî derdora te ne. He, giş mervê min. Belê. Erê wele giş xwediyê min û giş mervê min. Bi Xwedê ez kîjanê ji wan dibînim ez êm qey ew ruhê min û ew heyata min in. Belê. Amojnê min û zarokê apê min û qîzê apê min giş. Erê wele. Ez tim û daîm di nava vê hezkirinê de be. Rastê jî hezkirinekî wilo tune be malbat tim wê ji hev ketî bi ne wilo? Erê welleh hemdillah erê welleh. Bi Xwedê derim kîjanê malê ez diwenisim û ew tên cem em diwenisin giş qîzê apê min in û giş apanê min in erê welleh. Elhemdillah ya Rebbî. Û eşîra me em remmakî ne. Belê ser çava. Sax bi Rebbî. Em giş merivê hev in. Min ji vir heya Hesekê giş gundê apanê min in. Tilkember, Xas, Qereqî, Rişêdî, Dîbek, Heno, Qasimî giş apanê min in hemdillah. Erê bi Xwedê ez bi gişa kêfxweş im, serê min ji ber wan gişa bilind e û bi Xwedê ez gelekî ji apanê xwe hez dikim. Belê. Ji tim û daîm ev hezkirin hebe heta ku tu jî karibi di rojên xweş de di nava xwe wan de jî bide çêkirin. Înşallah, înşallah. Niha ji min behsa kar û xebatê ku te ser destê xwe kiriye. Yanî di nav jiyana te de Her kes ji herek kesayetekî ji me karekî dikin ne wilo? Erê welleh. Niha te çi kar kiriye? Bi Xwedê kar min gelkî ca min bavê min çûn rehmetê ez biçûk bûm emrê min qey 15 sal bû. Belê. E û birê min ê biçûk sefê ewel bû. Yek sefê sisiya bû ê me Xalid ez qey sefê çara pênca bû. Ew ê te herî mezin e. Na birê min ja sê heb çar heb ji min mestir in. Xwa min ji min mestir û çar birê min ji min mestir in hemdillah. E navê ê mezin Cemîl û ê din ê Fehed e. Û ê din Hemîd û Xalid û Elî û Yûsif. Maşallah Xwedê wan kişa ji hev re bihêle. Sax be û lawkê birê min navî Basil e. Min ew jî xwedî kir. Ca wî û bavî wî Xwedê nesîb kir û wilo li hev netifiqîn. Ew lawê birê xwe jî ji alayê birê min ser biranê min re yî. Erê bi Xwedê. Hemdillah min wî bi xwendin da û çû camia, camia xwe xelas kir û ana derketî erê welleh. Me yek jêr xwestî ji Qamişlê Xwedê heya nesîb bike wê her bigihê erê bi Xwedê. Niha tu çiqa kêfxweş bû dema te yek ji yekê re xwest meselen. Te got jî te wî xwedî kir, te wî mezin kir. Te jê hez kir jî dibe ku ji biranê te jî bêtir. Erê ser bavê xwe re yî, ser apanê xwe re yî erê welleh. Erê bi Xwedê. Û bi Xwedê min gelekî te ber wan dî e. Kule pezê me hebû çîk bes xwe me ji min mestir bû a çû ser nesîbê xwe şixulê kuleka wan nizanîbû diwota bi rastî. E min kar dikir hat nav wan de bes min nizanîbû. Belê. Erê bi Xwedê. Wê di nav de yanî herî bêtir çê dikir meselen? E. Te di nav kuleka di. E şixulê pez mez min nizanîbû. E min alî wê dikir ha. Bes. Mesela nayê bîra te li ber çavê te çi dikir, çawa didot, şîrê xwe çi dikir jê? Erê were me şîr tanî û xwe me sibê zû radibû dikila. E timî rûnî erebî havînî ji bistanî cem me hebû. Belê. Erê bi Xwedê. Û penêr me çê dikir û me mast çê dikir. Erê bi Xwedê. Û yanî bi kar gelek me te'b bû. Berê ne weke aniha bû. E. Û ji ana mezin bû nema kar wî karî jî bike bi rastî. E. E. Xwedê. Niha jî pêşketin çêbûye. Di bala Xwedê gi malbatek meselen şîrê wan hebe mast çêdikin ev didin cîranê xwe yan jî dikirin difiroşin. Erê wella. Bes bike nekî ne wekî yê malê yî ne. Erê ne wek te yê malê malê bi ne wek hinek bide me re. Erê wella. Ana bûye em ji xwe re dikirin. Erê bi Xwedê penêr em dikirin, em maz dikirin. E. Û elhemdulillah yanî giş şixulê me ji mala me diqede elhemdulillah û şikir erê welleh. Belê. Niha ez tişkî din bêjim meselen te dît em derbasî zivistanî bûn. Ekî te jî heziriyê xwe û ji bo zivistanî kirine wilo di aliyê meselen mixelelat bi, mekdûs bi, miloxiyê bû her wekî din. E. Welleh min giş çêk miloxiyê çêkirî, min penêr çêkirî. E. Û bi Xwedê me haziriyê xwe ji birxol û teyî şiîre havînî ve me giş çêkirî, me hazir kirî ji bo jivistanî. Û elhemdulillah tu carê min xwe naheyirîne erê welleh. Niha we dest pê kirî ca hûn jê jî dixwin. Erê welleh. Erê welleh ara me çê dikin ji dilê wan bijêm ji wan re çê dikin dixwin biranê min erê welleh. Niha destpêka wê jî te got ez xwarinê xwe ji biranê xwe re çê dikim. Mesela herî bêtir tu çi ji wan re çê dikî? Ew daxwaza wan çi ye? Bi Xwedê birê min Elî Gelkî ji kutilka û şamboreka wan hez dikir, van xwe Xalid gelkî ji şamboreka hez dikir. Ji tawê hez dikir birê min Elî. Û birê min Cemîl bi Xwedê çi ba te dî mihşî pel gelkî ew jî hez dikir. Ê mezin bû erê welleh. Niha pîrekayê çûyî rehmetê mala min ê tenê yî. Miriyê te bijî erê welleh. Û bi Xwedê kîjan ji wan re digot lê bijî çi ça ba min ji wan re ille çêkiraya. Bi dilê min ber min nedihat. Erê bi Xwedê. Heya niha ez kavantiyê dikim. Erê bi Xwedê. Niha em bêjin tiştekî te ser dista çêdikir, meselen tentene bi neqiş bi tiştekî wilo. Na welleh be em çênedikir. Na welleh. Neket bala te meselen te kesek nedî gi çêdikir. Na welleh ez negiyam we. Ev şixulê mekîne mekîneya min hebû şixulê te dî tiştê malê şixulê li vîna bi elîfa min dirû dikir. Eh ne dirûtina te yê resmî jî. Şixulê malê min çêdikir. Erê welleh. Te herî bêtir çi ji xwe re çêdikir ji xwe re ji malê re? Xwedê hema min çi tiştekî xweşik didît min digot xwezî min veya çêkira min te rûyê li vîna wan hate min ji xwe re çêdikir didirût. Erê welleh. Meselen çima jin herî bêtir ji li vîna û tiştê wilo hez dike? Berê wa bû. Eh. Ser wexт te dî em giyan ê mezin wa bû em jî ji wan te dî me riya wan girt. Ana nema kes li vîna dixwaze. Te dî yê mezin meselen çi dikir yê biçûk jî meselen dayik ban keça xwe dikir digot ka wer tu jî wek min bik. Yanî ge ew bi xwe jî wek wê nedikir lê dema mezin dibe ji ber xwe ve tiştê dayika wê dikir ew jî tebî. Erê erê welleh eyn eyn werê welleh eyn mere dê me ca xwe dielim wey. Eh mere ca xwe dielim îhtîramê me ca xwe dielim başiyê eh. Ji vê mere ji xwe dilê mere paqij be. Carek qutê mere biçûk ba ca me digot bine hûn çûn hûn ka peyvek ber we kir tu cayî neyê min li malê nebêjin ha. Em ser wê terbiyê rabûn. Cana digot va ev tişt çêbû we nego me digot ca me me elima dê em were rabûne. Erê welleh. Tiştekî çêbibe xilas wek ez ne hazir bûm di nava wê bûyerê de. Me tu carî biranê min jî wayî û em jî wan e. Erê welleh. Birê min jî ana nav gund te dî apanê min dinya xerab tu carî nayê malê nabêjin. Belê. Û em jî ser vê çîkê çêbûne. Eh. Belê. Niha jiyana te di nava gund çawa yî? Te got giş merivê te meselen di roja xwe çawa derbas dike? Bi Xwedê xwe tê karê min hebim karê xwe dikin. Bi Xwedê qîzê apê min tên cem min weka Perwîn. Belê. Eh. Metka me hediye, metka me terfa ehlê gund, mala apê me Hemedê Hadî, mala metka me li gund apanê min in giş. Xwedê ez derim cem wan, ew tê cem me mala xalê me Reşîd yan cîran û gund em giş ehlê hevdû ne. Em derin cem hevdû. Erê bi Xwedê giş apanê min giş xwediyê min. Birê bavê min yek li Hesekê û yek jî li Sûr e. Li malê wan birê bavê min ne li vir in. Wana ji giş apanê min in, zariyê apê bavê min in. Erê bi Xwedê. Niha tiştekî din bêjim, zaroktiya te tiştek jê tê bîra te? Erê çilo zaroktiya min nayê bîra. Ji min behsa wê bike, ka te çi dikir di zaroktiya xwe de? Bi Xwedê zaroktiya min ça hema min were min nav hev rabû ez û biranê xwe bûn, em me bi hev dor dilîst. Belê. E. Bi Xwedê hîna em baş nebûn, te dî mezin nebûn, dê û bavê me mir îja mesûletî me hilanî. E. Yanî gelkî me em bi zaroktiyê şa nebûn jî bi rastî. Belê. Aha. Yanî zehmetî hebû, zehmetî dikişand. E, zehmetî kişand ber cawan bavê wan tune bû, birê min yê biçûk sefê ewel bû. Belê. E, diçû medresê çavê min riya wî dima heya dihat. Ez diçûm pêşiya wî cem kopiliyê min wî dixist himêza xwe min tanî. Belê. E, lawkê birê me vê min wî xwe dî kir werrî. Cem min delalî bû, min wî dibir medresê nêzîkî hema dinya vira tav û ewr ez reviyam. Ez çûm e min ê ji nêviyê re. Ser wan dima. Erê welleh. Min ê ji nêviyê rê wî raşt dayê ez ê bihata me. Belê. E. Bi rastî ana ka va çûyî bûyî xor jî va min jêr xwestî li cem min hîna ez zêm qeyd himêza min de biçûk. Belê. Erê welleh. Tim jî dibêjin dema zarokekî biçûkanî jê hez bike çiqa mezin bi hezkirina te jêr pir e lê tu bikî neke ew zaroktiya wî li ber çavê te ye. Bira wan xwe dikirî ana ka yanî kîjan wan serê wan dêşê wê rûyê ez ranakim. Ka birêm Hemîd bi şekir e. Wa li mala xwe yî govan gê milo tedî dêşî û çi ez dikim ez çavê xwe digirim nagirim xewa min nayê. Heya dê van gê min baş bû ez ez hepkî direyihim. Belê. Niha bi xwe derdora te nêzîkî te ne wilo biranê te. Bi xwedê birê min Elî û Xalid û Yûsif û Basil evê lawkê birê min wan xwe çûne Elmanya. Belê. Û Hemîd malayî li Hesekê û Cemîl malayî li Dirbêsiyê û Fehed em malê de ne. Em her du mane. Niha meselen ez bêjim dema tu diri cem wan wilo pêşwaziyê wan bi ter çawa ye? Rûniştinê we yanî gorî iştixalê te wela ez hez dikim guhdarî bikim ez nas bikim. Bi xwedê xwe tê zerim mala birê xwe û keçikê birê min min vedihewin ez ê qêm dinya me likandî. Belê. Kêf xweş dibi niha cejnekî tê tu çawa dikî? Û birê min ma Xalid min lawkî wî siyên. Ez derim wê dekê wê şefê ji kêfa ez ranakevim. Ma ji xwe li wan dinerim ez kêf dikim erê welleh. Mala wan li Dirbêsiyê bavê wan çûye Elmanya heya bi xêr û silamet bigihê wan. Ew jî qîza apê min e û pir ji jinê birê xwe jî hez dikim. Ew jî wek xwa min in. Û xwa min fedîla ji xwe tedî ew tê wê şevê em ranakevin heya sibê em ji xwe re diştexilin. Erê welleh. Niha mesela hûn behsa çi dikin herî bêtir? Hûn behsa jiyana xwe dikin ne min ev kir min wilo kir. Em carna jî dibêm welê te dî xwe tê me ji Cemîl xwest wê şevê em raneketin gî me kêf dikir. Welê me ji Hemîd re xwest werê me ji Xalid re xwest werê. Rojê xwe berê tanî bûya. Erê welleh. Em bê te dî wê çaxê me digot a hemdillah ma me viya jî zewicand hemdillah va me viya jî zewicand hemdillah. Û tew gava zarokê wan çêdibû. Îca ana zarokê wan ji wan şêrîntir in li cem. Erê welleh zarokê wan ji wan şêrîntir in. Ana qîzê birê min zêm qey ne qîzê birê min rê qey xwehê min in ji kezeba min in erê welleh. Xwedê we ji hev re bihêle. Rastî jî malbat nî wilo ku bi hezkirin rabin tiştekî zêde ye. Erê welleh elhemdulillah û şikir. Erê welleh. Niha tiştekî din bibêjim di nava malê de bi giştî wek kar te dî ji xwe te got û herî zêde dema berê belkî tene kiribe lê li ber çavê te dikirin. Meselen em bêjin bexçeya wan hebûn te bi xwe çêdikir meselen. Erê welleh me bexçe jî çêdikir di hewşê de jî û çolê jî me çêdikir. Ez te erê. Bêtir hûn pê eleqdar bûn. Bi Xwedê ve ez û xwe xwe bûm lawik bûm giş zilam bûm ez û xwe xwe bûn erê welleh xwe min jî gelek teeb dî. Buranê min jî giş teeb bîn e. Bes ana ewan teeba min erdê nexistin yanî. E. Belê saeta wan xweş be. E erê welleh ana ka yanî min ji bîra nakin pir ji me hez dikin û ez pir ji wan hez dikim. Hîna giyan vî emrî ne wan ji min re got wice û ne min ji wan re got wice. Min qêmî ji wan nekir rokê tepekê li wan xînim. E. Lawkê birê xwe jî min mezin kir rokê min qêmîş nekirê ez sewtakê lê xînim. Em bi xwendin da û hemdullah yanî ana ka ji min re bê mama fi'len ez cawî min û ew ji lawkê min erê welleh. Û biranê min giş îhtîrama min digire û ez jî îhtîrama wan digirim. Erê bi Xwedê. Hemdullah ez ser wê te'bê ne poşman im. Belê. Ji min bêj dema berê ew dawetê giçê dibûn tê bîra te çi rengî bû çawa bûn di nav gund de. Didî tişkî zêde wextê li gund dawetekî çêdibe malbat û gundiyê hev giş radibin. E em wela dawet li gund çêdibû giş apanê me bû bi Xwedê me em diçûn diketin deriyê hewşê me dilîrand heya em digihan hundir. Ew jî wek biranê me bûn. Belê. E bi Xwedê va daweta lawê apê min Silêmanê Telal çêbû me biranê min û me me ji xwe re dîlan li hewşa xwe dikir. Em neçû em neçûbûn cem wan jî me ji xwe re dîlan li hewşa xwe dikir. Ew jî biranê me bûn. Erê welleh. Wala xweş e. Yanî saeta we xweş be. Me re wilo yek dest be. Bi kêfxweşî û nekêfxweşî jî. Derê wala. Yanî bi zehmetî be û bi xweşiyê bi jî. Xwedê ê me hey ez xelkê gişî hez dikim îjan za ka xelk wilo ji me hez dike hez nakin ez zanim. Bi rûniştinekê me re ji te hez dikî. Te ku malbat bû me re tim jî hevdû bîne. Saeta te xweş. Sax be. Niha ji min bêj rojê te çawa derbas dibe? Xwedê rojê. Tenê tu malbata xwe wan bi hev rûdinên çawa? Erê wala em derin te'lîlê cem wan em ji xwe re diştexilin e. Em qala berê dikin. Car em qiyala diyanetê dikin. Yanî car bi car hûn ji xwe re tiştekî dibêjin û di nav hev de. Wextê bi Leytel Qedr em derin giştik te ji xwe re hev vedihewin em tey Leytel Qedra xwe dikin. Ê ê miz ummî min îca ê qîzê apê min ê te dî ê xwende wan em ji wan dibê law ka te dî ve ew çilo bi me bielmîn e dibê va ev li mêj heyî ev li mêj heyî. Heya sibê em li bi Leytel Qedr dibê sibe jî hingî ji kêfa em bê qêm rûneniştine hingî xweş bi me. Erê wala. Erê çima te xwe neelimand meselen nivîs û xwendinê? Ê bi Xwedê lawza dê û bavê min me nexistin medersê û şemî zû mirin. Emrê me qey ne 15 bû mirin. Biçûk bû te zaroka jî mezin kir û ev te zehmetî. Erê welleh la birê min sefê ewel bû ê biçûkê wan û can bavê min her du jî mirin. Belê. Erê welleh. Îja te yek ser serê yekî bû. E. Îja te wan bi xwendin kir? Erê walla yek Geca xwe wilo hişt. Elî Xalid Heya Sefa niha û Elî Heya Sefa niha û Ûsif Heya Sefa hefta bû. Ji mir digoya tê min werî ya ez narim xwendinê. Ê min nikarî dev ji malê biqeriyana ye. Eh. Xwedê me wî şand me kir nekir neçû ji hebkî xwedê mezin bû. Xalê min çî kir? Wan elimand. Sîna ade bû. Got bira layê min wer cem min. Çû cem wan û ji elimî hemdillah te dî teslîhê. Eh. Wan aka qîza pê min li cem wî navê Ahîn li Elmanya du law keçikek wê heyî. Eh. Bi Xwedê min wê anî pir kêfxweş bûm. Xwedê xwe tê dikeniya min digot qey dinya giş mir dikene. Eh. Erê bi Xwedê. Wala saeta te xweş be. Ba min te nas kir jî, min jiyana te jî nas kir, him jî kesên bi te re. Yanî înşallah tim û daîm hûn di nava kêf û xweşiyê de bin, hûn wilo hezkirina we jî bêtir be. Sax bi Rebbî stara Xwedê li te be û Xwedê kêf û xweşiyê bide te û malbata te tev dî. Sax be, saet xweş be. Sax bi xwa min sax be keçika min. Xwedê û pêxember bi te re be. Dayikên hêja û delal kesên li me temaşe dike, xeleka me vê hefteya hanê jî bi dawî dibe, ji bona we dibêjim bi xatirê we.